Lejneya Zanistiya Tirkiye ji bo xweşvaîrosa koronayê biparêzin pêşniyar dike ku her kesek li derve û li cihên giştî maske bikarbîne. Li kolanên Amedê kesên ku maske berdikin û yên ku bernakin jî xuya dikin. Gelek kes yan li bazarê nikarin maskeyan peyda bikin, an jî ji ber buhayê wan ku zêde bûne nikarin bikirin. Paket gibi gidelim 800 milyon dike. Vakti 800 milyon bizim maske leva az roye 150 milyon para kazanç nakim az 800 milyon bizim maske. Ola maske hem ne kara payda bikin. Ateş düşüşü hem ne kara payda bikin. Kubkin. De person az ahane de tine. Markete tine. Çavadı bemziniz var. Buhaya? Buhaya mı? Habavi 5-6 milyon mu? Daha beri kutuyu 6 milyon mu? Ne tenê maske, lepik, germpîvan û amûrên mîkrobkujan jî ji sedî sed heta sedî 400 buha bûne. Xelk ji vê buhabûnê xwediyên dermanxaneyan tawanbar dike. Lê ew jî tomerî firoşan. Ne suçema ya? Çünkü em peyda nakin. Em nikarin bivînin. Yani em ji we gelin xwe. Em jî gelin. Gel jî naxwaze bikire, em jî naxwazin bifroşin. Tiştê 100 milyon 60 milyon me çi afroşin. Yani millet jî guneye em jî dibin firsatçî. Diber vî çavê gel de. Ji ber ku êdî maske ketine bazara reş, Serokkomarê Tirkiyeyê firotina maskeyan li bazaran qedexe kir. Ji vir û pê de dewlet dê her hefte serê her kesek 5 heb maske bêpere bidewan. Piştî biryara Serokkomar di serê de şaredariya Peyasê gelek şaredariyên li bajarê Amedê ji bo ku piştgirî bidin vê biryarê dest bi durûtina maskeyan kirin. Şaredariya Peyasê dixwaze bi hilberîna maskeyan tu hejar û nexweşek bê maske nemîne. Em li vir hûjdeh jin maske didirûn. Ji bo ki nexweşiyê me ê nikare derkev derve yaşê wan 65 û berjor qronîk rehesiziyê wan heye perê wan tune ye em li vir maska çê dikin em dibe ji wan din destê wan. Em rojê 3500 maska çê dikin. Ji bo însanê me mağdur nebin em dibe diharî ji wan gişa tek tek bela dikin. Tê çaverêkirin ku di nava hefteyekê de şaredariyên din ên destê AK Partî û qeyûman de jî dest bi durûtina maskeyan bikin. Maşallah dekak Ruda Amed.